Beşa şeşan. Wexta ku bazirgan wan besta dikevin, qirş qala berev dikin, yek ber bi Gulûşahê tê, deng ji gede dikeve, digirî. Eva lê dinihêre wa jinek gedek piçûk berda, hinek jî nêzîk dibe, dîna xwe didê, jin nîne, tavhîveke cenetê ye. Îsa bedev e, Îsa bedev e. Meriv lê dinihêre çavê meriv hêsir dike. Eva bazirgana direve diçe cem serbazirgan û dibêje, Welle min jinek ber kevirê hanê de dît. Serbazirgan dibêje, Çika herin bînin. Eva kê ye, çi digere? Çend heb bazirgan diçin dora Gulîşahê digirin. Gede vahîk tînin, tînin cem serbazirgan. Serbazirgan dîna xwe dide, Ya Rebbî, husl cemaleke li ber wî. Serbazirgan dibêje, Xwişka min, netirse. Em ehlê zerarê nînin, em tiştekî te nakin. Lê tu kî, çi îsnî, çi cîsnî ji min re bêje û tu vira çi dikî? Gulîşah jî ku êvar de Ahmed Şah nehatiye, giriyaye, halekî perîşan de ye, teze welîdiye, Gulîşah dibêje. Ez jî erdekê Xwedê me. Ez êvar hatim ber vî kevirî welîdim. Ez vê derê hêviya mêrê xwe me. Ew jî şev çû êgir bîne li hê nehatiye. Serbazirgan bi merivên xwe re lîbas mîbasê paqij tînin lê gerde dikin didine Gulîşahê. Yalê wê dikin, xurek didinê, avê didinê heta êvar ser wan de hat. Wexta bû êvar serbazirgan dibêje Gulîşahê, Wa mêrê te nehat, bû êvar. Hema rabe tu ji xwişka min î rabe bi min re were. Gulîşah dibêje, Temam, wexta ku hûn zirarê nedine min ez ê we re werim. Serbazirgan Gulîşahê hir dide li dewekî siyar dike wê êvarê rê dikevin. Bira û herin. Em werin, em werin ser Ehmed Şah. Ehmed Şah wextekî çavê xwe vedike, dîna xwe didê, germa nîvro daye ber germê werimiye, bedena wî pirtî pirtî bûye, xwînê de maye, parxanê wî şikestîne, radibe û dibêje, Ax heywax, mala min xerab bû. Jina min, kurê min kalûkin e. Êvar bû. Ka gelo min kîjan yalî ewana danîbûn. Ax heywax. Ehmed Şah wexta dixe zarinî ber ciyê jina xwe danîbû na ber yalekî dinê direve. Her dizane ew yaliya rast e. Him dixe nalenal him jî direve. Pey jina xwe dikeve. Bira ew jî wisa here. Em werin li ser Gulîşayê xeber bidin. Gulîşa ketiye rêke dûr, cem serbezirgan e, rojek, dudo, sisê. Wexta ewr ew rê de diçin. Wexta digihîjine şehrê xwe, cav ji malê bazirgan re diçe. Dibêjin, Welle ji ticaretê hatin. Bi jin zara va direvine pêşiya wana, dîna xwe didinê, wa jinikek ji ser dewê ye. Jina serbazirgan tê û dibêje mêrê xwe. Eva kê ye? Serbazirgan dibêje, Eva jî xwişka min e, ez ê te re behsa wê bikim. Wexta Gulîşahê ji peya dikin, serbazirgan dibêje jina xwe, Odekê xwişka min re hazir bike, eva xwişka min a vê dînê û wê dînê ye, yê êdî cem me be, heta ez hebim yê cem min be. Gulîşa navekî dinê lê xwe dike, dibêje wana, Xwe ra rojek, dudo, sisê êdî wira dimîne. Hema se zara xwe mijo dibe, jina serbazirgan jî hema se Gulîşahê de xesiya dike. Çav devê xwe lê xwar dike. Kurekî serbazirganê teze bûyî jî hebûye. Emrê her du zara jî sê mehê bûne. Serbazirgan jî hema se diçe karê xwe, diçe ticaretê. Lê kengî tê malê pêşiya jina xwe, kurê xwe, hal û wextê xwişka xwe dipirse. Wext ser de derbas dibe, rojek, dudo, sisê, heftek, mehek, Du meh êdî jina serbazirgan dest bi şiltaxiya dexesiya dike. Dike nake dibêje mêrê xwe, Te eva kê deraniye dîsa bihêre dêne wê dewsê, evê mal derxe. Lê merê wê hema sa pê re dixe şer, hevalên jina serbazirgan jî hema sa fesadiyê dikin û dibêjin, Mêrê te wê xwe re aniye, Eva êdî hêviya te ye. Êdî jina serbazirgan tamîş nade, rojekê nîvê şevê radibe ser xwe, kêrê hildide, bêlgî dide ser devê kurê xwe, dîzîka ve kurê xwe şerjê dike. Ew ê kêrê hildide, diçe dixe cêwa Gulîşahê. Wexta ku dibe şeveq, radibe dide çokê xwe. Dide nava çavê xwe, dixe zarinî û dibêje. Wey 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 kurê min şerjê kirine. Wey wey wey. Walî mîlet berev dibe şeveqê. Mêrê wê dibêje kê şerjê kiriye? Walî walî digirîn jina serbazirgan dibêje mêrê xwe. Jina te aniye kurê min şerjê kiriye. Mêrê wê dibêje qîzê bêxwedîtiyan neke Gulîşa xwişka min e tiştê wiha nake tu şiltaxa dikî. Jinik jî dibêje temam em ê kêrê bigerin yeqîn di mal de ye. Jinik mexsûs walî digere xwe davêje cêwa Gulîşahê kêrê derdixe û dibêje aha were ev ê jinikê kurê min şerjê kiriye. Va kêra hûn cêva va kêra xûn cêva xwişka te de derket. Yek jinikê yek mêrikî wir de wê de ketine pêsira hev. Mêrik jina xwe dikute jî çare nabe. Gulîşa dîna xwe dide jinikê xwe xistiye qetîl, êdî mecbûr dibîne û dibêje, Bira, tu birê min ê vê dînê û wê dînê yî. Êdî xêra min vira nema, ez ê serê xwe hildim herim. Gulîşa wexta radibe xatirê xwe ji birê xwe dixwaze, birê wî hînê zêr didê dibêje, Xwedê oxira te veke tê ku diherêje? Gulîşa dibêje. Ez ê hima herim. Ku ketê pêşiya min ez ê herim. Gulîşa wexta ku xatirê xwe birayê xwe dixwaze digirî hema seyê sir çava tên. Hêsirê wê gişk bi xûn, bi derd, bi bela, geh seva mêrê xwe, geh seva birê xwe, geh seva şilteqa ku avêtinê. Hema se halê xwe de diqilqiçî, digiriya. Halê Gulîşahê jî Teze xweş dibû, ser xwe de dihat. Ew jî jina birê wê nehişt li malê bimîne, şitaxeke mezin avîte bin wê şitaxê wisa ma. Gulîşa wexta ku zarika wê mil ji mal derket çû, wexta ku zarika wê mil ji mal derket çû, şîvereh kete pêşiyê. Çû, çû, pir çû, hindik çû. Rastî çiyayekî asê hat. Wexta şîvereyê asê re derbas bû, dîna xwe dayê, dengê lingê hespa, dengê qelebalixek li pey wê hat. Wexta Gulîşahê dîna xwe dayê, sê hepsiyar mîna qitikê kulê diajûne ser Gulîşahê. Lê dinihêrin pey jineke mînanê husûlcemalekî Yek dibêje, Min erdê dît. Ew dinê dibêje, Na, min dît. Ew dinê dibêje, Min pêşiyê dît. Îsa dixine qelebalixî. Gulîşah dibêje, Hûn çi dibêjin? Çi ji we re? Hûn çi dixwazin? Yek dibêje, Tê serê xwe min re têxî yek. Ew ê dinê dibêje, Na, tê min re serê xwe têxî yek. Ew ê dinê jî dibêje, Na, tê min re têxî yek. Gulîşah azar dike dibêje, Birano, derdê min zehf e, min re bes e. Hûn xedayê xwe ji min re gêrî bin. Ez ê herim, min aza bikin, we ji min xêr e. Dîsa her sê siyar dibêjin, Na. Dîsa dest pê dikin û ew dibêje, Jina min e. Ew dibêje ya ya min e. Ewî dinê dibêje na ya min e. Yek wan yek Gulîşayê hevdî dibin tînin. Gulîşa dîna xwe didê na xilas hûn destê wan de nîne dibêje. Wexta hûn dibêjin û hevdû jî nakin ez bibime ya we her sêka jî qey. Axirî ez bibime jina we yekî. Xwedê were qebûl neke. Îja şerteke min heye. Ewana dibêjin, şertê te çi ye? Gulîşah dibêje, Yekî wê yê tîra xwe bide min. Ez ê tîrê bavêjim. Hûn her sêka pê tîrê herin. Kê wê pêşê tîr anî cem min, ez ê bibime jina wî. Her sêk jî dibêjin, Hay hay xanim, bira îsakî bibe. Her sê siyar wexta hespa xwe peya dibin, Gulîşahê tê berjêr vê carê seriyo qurbana desta bî. Heta tê qeweta wê tîrê kaş dike, tîrê wexta xwe berdide û dibêje, De birevin. Evana her sêka lingê xwe diavjine ber hev, erdê dikevin, jor de tot dibin, diçin, dira ewana jî îsa herin. Gulîşah jî hespeke siyar dibe, pehnî dike, wexta ku Gulîşah hespê diajo ji wan xilas dibe, epece diçe. Diçe, diçe, êvar dikeve ser. Dîna xwe dide, pêşiya wê mêşeke six e. Hespa xwe dikişîne ber darekê, zara xwe dide hemêza xwe, xwe re ber wê darê dibêje heta sibê. Heta sibê ka Xwedê çi dike. Gulîşa êvar de xwe re digirî, digirî. Ehmeşa dikeve bîra wî. Nehatina wî tê bîrê. Ehmeşa ça nehatibû, belengaz bûbû wan besta. Hemasa xwe xwe digot, Eva çi bû hate serê min? Hetanî şeveq zelal dibe, hey radizê, hey xwe wê ve diciniqe. Wexta ku şev, wexta ku şeveq zelal dibe, radibe hespa xwe siyar dibe, dikeve rê. Pir diçe, hindik diçe, dûr ve kanîkê dibîne, ber kaniyê diçe. Wexta ku ber kaniyê diçe, dîna xwe didê, erebekî reşî lev lê qedandî, çev teqiyayî, şîvek di dest de, şîva xwe dihejîne, wê de tê. Wexta ku walê wê de tê, Gulîşah wî dibîne, lerze dikeve bedena wî. Ereb wexta ku tê çalî Gulîşahê dinêre, serê hespa wê digire û dibêje, Tu çi îsnî, çi cîsnî? Gulîşah dibêje, Ereb, serê hespa min berde. Ereb xwe dike qetil, dibêje, Na, ez bernadim. Gulîşah ber Ereb jî azar dike, dibêje, Hey Ereb, kanê edeb? Hey medet, hey hawar bona Xwedê. Tu çi min dixwazî? Tu bavê min, tu birê min. Ereb jî bi çavê teqiyayî çav berdide Gulîşahê û dibêje, Na, tu ya min î. Vê dînê û wê dînê. Ez te bernadim. Tê serê xwe min re têxî yek. Gulîşah dibêje, Ereb, min berde, bide xatirê Xwedê. Gulîşah dike nake xwe ji Ereb Erebê levdeqandî xelas nake. Yekê wê yekî wî. Gulîşah dike nake bi Ereb nikare. Ereb pişkava destê xwe diavêje Gulîşahê wê ser pişta espê dixe xwarê. Wexta ku tê xwarê Gulîşah bi sîla bi peyna li Ereb dixe. Ereb jî destê xwe diavêje pêsîra Gulîşahê zara wî jê distîne. Ereb destê xwe diavêje hencera xwe dibêje Ez ê zara te şer jê kim. Gulîşah dibêje Ereb bide xatirê Xwedê ji min gerî be. Ereb dibêje Na yan tê serê xwe min re têxî yek yan jî ez ê kurê te şer jê kim. Gulîşah vedigerine. Ereb, kanê edeb, bona Xwedê, tu min neherimînî, tu min lekedar nekî, kurê min bide min. Gulîşa çiqasî ber Ereb digere jî dike nake xilasiya xwe jê nake. Ereb jî kurê wê girtiye qareqera gedeye digirî. Cîgera Gulîşahê pirtî pirtî dibe. Gulîşah dibêje, Ereb, ez serê xwe te ra naxime yek. Tu kurê min şerjê bikî jî ez serê xwe te ra nakime yek. Ereb dibêje. Hinga tu wisa dibêjî? Ereb ber çavê Gulîşahê xencera xwe derdixe.